ji bo raya giştî em weke taxa xerbî a bajarê Qamişlo hêza parastina civakî radigihînin. Em weke nişîcehên taxa xerbî bêjin zilam zarok keç xort xwe amade dikin ku parastina xwe a cewher bikin tevlî berxwedana gelê şoreşgerî bibin hev weke piştgiriya bidin hêzê Qesedê li vê jî esasê em weke piştgiriyê bidin avakirin em weke gelê Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Êzîdî li ser vê xakê gelê herî kevnarin em dest ji axa xwe bernadin parastin şeşertê esasê ji jiyanê re tabûra şehîd Cîhan Bergen, tabûra şehîd Bilal, tabûra şehîd Hogir Ahmet, tabûra şehîd Şivan, tabûra şehîd İzlem bêjî berxwedana Rojava bêjî berxwedana Rojava bêjî berxwedana YPG bêjî berxwedana YPG bêjî berxwedana Qesedê bêjî berxwedana Qesedê jin jiyan